Dog Spor bu şampiyon. Di Liga Şampiyonana Kendavê de maça duyemîn a finalê îro hat lîstin û Dog bu şampiyon. Tîma Dogekî û tîma Kuwêtê Qadisiye derketu finalê. Maça yekem a finalê hefte borî li Kuwêtê bû û 0-0 bi dawî bû. Dog Spor îro li mala xwe bû. Alîgirên Dogekê stad teşekkirî bûn. Nîveka yekemîna maçê bi 0-0 bi dawî bû. Di nîveka duyemîn de Dog Spor hê serkevtîtir bû. Di deqe 62 de Dog Spor bi gola Siyaben Agît bi 1-0 derket pêş. Dûre Qadisiye bersiv da û maç bû 1-1. Di deqe 90 de hakem 11 deqe maç dirêj kir. Ji Dog Sporê Marlon Santos di deqe 90 de li pêş kelehê bi serê xwe li gogê da û gol avêt. Encam hat 2-2. Piştî vê kêliyê tu encam neguherî û Dog Spor bi serket. Bi vê serkeftinê Dog Spor bu şampiyonê Liga Şampiyonana Kendavê.